Ev kiye? Ev Lionel Scolani'ye. Yani teknik direktörü Arjantin'e. Li dîmenê binêrin. Tîma wî ji 0-1 hatiye 2-1 pêş ketiye. Piştî deqeyê notî tîm bi ser ketiye. Tîm wê here fînalê. Hemû stad ji kêfê ji qeyrînê dikin ku stadê hilweşînin. Lê ew aram e. Gelekî aram e. Rûdinê ava xwe xwe. Ev aramî gelekî bala min kişand û ez ji aramiyên bi vî rengî gelekî hez dikim. Karakterekî gelekî balkêş e Scolani. Bi vê balkêşiya xwe bi ser dikeve. Ne tiştekî hindik e. Baş ew kiye hinekî em xala wî bikin. Di navbera not û çar 2015 de lîstikvan bûye di tîmên Spanyayê wekî Mallorca, di tîmên İtalyayê wekî Lazio Atalantayê de lîstiye. 2015 de dev ji futbolê berdaye û dest bi teknîk direktorî kiriye. 2016 de wekî cîgirê teknîk direktor li Sevilla'ya Spanyayê dest bi kar kiriye. 2018 de jî û ya Arjantinê teslîmê wî kirine. Lê heman salê hatiye ser tîma neteweyî ya Arjantinê 2018 de. Di 8 salan de çi kir? Di 8 salan de navê Arjantinê carek din li dinyayê nîşanda. Çi kir? Di Kupa Amerika de 2020-21, 2023-24 de bi ser ket. Kupa Amerika çi ye? Wekî UEFA çawa em dibêjin, li cem wan jî ew e. 2022 de li Qetarê Kupaya Cîhanê bi dest xist. Ma êdî wê çi bike? û ev teknîk direktor anha piştî têkbirina Ingilistanê di nîv fînalê de derket fînalê. Kurta agahiyekî din, ew salane 2,3-2,5 milyon euro pere digre. Binêr ew qas kupa dane qezanç kirin. Teknîk direktorê tîma Tirkiyeyê Montella ku tiştekî bi Tirkiye nedaye qezanç kirin. Salane 2,2 milyon euro pere digre, maaşê digre. Maaşê wan wek heve. Yekî Kupaya Cîhanê daye qezanç kirin, êdin netu tiştekî. Scolani ev e. Em nizanin wê carek din Kupaya Cîhanê bi dest bixe yan na, piştî çend rojan wê diyar bibe. Lê ev aramiya wî, ev sekana wî wê her li cem e be.